Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestagfiruhu. Neûzû billahi min şurûri enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey temaşewanî hêja, ey birayê min ê ezîzî Misliman, Xwedayê Teala nesîb ke îro em ê we'z û munebîhat û şîretê xwe li ser mevdû û mevzûeke pir muhîm, ew jî çi ye ku însan in îro nefsa xwe ji xwe re kirine Reb û ji dev îbadet û teata Xwedayê Teala berdane li pey nefsa xwe, Ew xwestinê nefsa ku sulfîne yanî wan heqîr û rezîl û şerpeze dike li pey wana diçin û ji dev Rebbê xwe û îbadet û teatê û sebebê xuliqandina însan ku şandina cîhanê jê bêgoman jê xafil maye û li pey nefsa xwe bazde. Em ê li ser wan însana xeber bidin û di heqê wan de jî di Qur'ana pîroz de sêçar ayetê Xwedayê Teala û emr û şîret û munebîhatê wî nake, em ê ser bifikirin, em ê mijiyê xwe, eqlê xwe biçekî bişuxulînin û em ê biçekî karê xwe ser tewekula îbadet û teata Rebbê xwe deynin, ka bê Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de ji me çi dixwaze, ka bê Resûl û Nebiyê Xwedayê Teala Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selem bi we'z û û şîret û munebîhat û di sunnet û hadîsê xwe de di heqê ku însanê ku nefsa xwe, nefsa sulfî ku nefsa heywanî de çi şîret li me kiriye û di heqê wê de men'a çi ji me kiriye, em ê ser wê nakê bisekinin ey temaşevanê hêja. Vêga însanekî ku bawer bi Xwedayê Teala anîbe Û zane ku Xwedayê Teala ji bo îmtihanekê û ji bona ku me li vê dinyayê tê xist îmtihanekê şandiye û baweriya wî lê hebe û sebebê xuliqandina me yî dinyayê û cîhanê we ma xeleqtu li cînne wel înse îlle liya'budûn li gora hukm û ehkamê va ayeta Xwedayê Teala bêgoman wiha dibêje, Min me me pîrebok û cin Û însan ji bona îbadet û teatê û teslîmiyet û û şopa ku Xwedayê Teala xêt daniye wê rê bimeşîne dibê me xuliqandiye. Yanî sebebê xuliqandiya xuliqandina însan û pîrebok û cina çi ye? Ev e. Îca ey temaşewanê hêja îro însan wextê ku Xwedayê Teala Hezretî Adem aleyhî selam xuliqand û emir da temamê melaîketa û temamê feriştaha gotin ku secde û secda tenzîmê li Hezretî Adem aleyhî selam bikin ji nefsa xwe wî mestir qebûl bikin, hinganê dibêjin şeytanê recîm 10,000, 20,000 sal teat û îbadet û îteata Xwedayê Teala kir bû, bû mamostê temamê melayketa, bi sebebê nakê ji xwe re wiha fikir, got ez 20 sal e, 30 sal e ez îbadet û teatê ji Xwedayê Teala re dikim û îro Xweda însan û beşerek ji axa ji cebilkê xuliqandiye û ji me dixwaze ku em îteata wî nakê û em em ji wî ji nefsa xwe û ji xwe mestir bibînin, ji te nefsa wî nakê, bê goman yanî qewimiyet ew irqçitiya wî qebûl nekir û îteata Rebbil Alemîn nekir, sucûd ji Hezretî Adem aleyhîsselam re nekir, bê goman bi sebebê nisyan kir, îsyan kir û li ber Xwedayê Teala ser hilda û hinganê Azazîl bû, pey re bû recîm, şeytanê lanetî. Îca Xwedayê Teala got, Tiştê ku te ji îteata min bêgoman dûr kir çi ye? Şeytan got ki, Ya Rabbî te min ji agir, te Adem jî ji cebilka axê te xuliqandiye, agir ji axê mezintir e û ulwî ye û daha Yanî qedr û qîmetê bilindtir e, ji bo li bê bê goman bi sebebê nakêm îsyan kir, ez îteata îteata ne te nekir, bê goman ez ji Adem meztir im û gerek Adem secdê li min bike, çima ez lê dikim, ez mezinê temamê melaîketa me, ez mamostê temamê melaîketa me, bê çawa îbadet û teatê, çawa riya te û bidomînin, min şanî wan daye, îro secda ke tenê ji te re nekiriye vî Adem, Tu dibêjem kî ilm û. Îbadet û û tarîxa xwe yî kevin, heyat û domîna ku te ji bo min kiriye deyne cîkî û vîna ji nefsa xwe meztir bîne, dibê wela ez bê goman ez vê qebûl nakim. Bi sebebê nakê kibrayî çêbû, xwe ji Adem eleyhîsselam meztir dît, bi sebebê jî îsyan li Xwedayê Teala kir û Rebbê min jî lanet lê kir û û ji cinnet û û ji nav melayketa berdayê. Wextê ku berdayê jî gote çi zane? Got ya Rebbî bi sebebê Adem Ez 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 ji riya te derketim. Bi sebebê Adem ez min îsyan li te kir, min bêîtaatiya te kir, min li gora nefsa xwe min rê min rê û şopek meşand. Ez dixwazim ku tu firsetekê û tu û tu rê û şopekê şanê bide ku ez jî heyfa xwe ji Adem û zarokî hilînim. Îca Xwedayê Teala got here heta roja qiyametê ê ku muhlet jê re danîne tu jî ji wana ye. Û a û şeytan ji wê rojê heta îro mucadele kir ku xwest ku Ewladê Adem aleyhîsselam û zarokî wî nakê û eşîr û bend û qewm û miletê ku ji Hezretî Adem aleyhîsselam zêde bûne û welidîne, xwest ku wan nakê ji bike ku ji dev îtaat û îbadet û taata Xwedayê Teala berdin, li pey nefsa xwe bazdin. Îca Xwedayê Teala bi sebebê nakê wextê ku Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi weselem ji me re Resûl û Nebî şand, Hinek şîret jî jê re kirin, hinek ayetê pîroz jî ji me re şandin, gotin ku Edûl mubîn di Yasîn suresî de şeytan dijminê we yê wilo vekiriye nayê gotin yanî dijminekî wilo ye dijmintiya xwe jî venaşêrte. Yanî bê bê veşartin, bê hîle, bê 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 nixumandin dijmintiya we dike bi sebebê nakê win jî heya we jê hebe got. Îca Xwedayê Teala hîtabî Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selem dike. Elhamdulillah. Hîtabî Resulullah aleyhîsselatu weselam dike û dibêje kî li ser wî nakê jî banga wî digihê me temama û di ayeta Qur'ana pîroz de dibê Eraeyte men ittexaze îlahehu hewahu efe ente tekûnu aleyhî wekîla dibê ew kesê ku nefsa xwe ji xwe re kiriye Reb û îlah û ji dev îtaat û taata Xwedayê Teala berdaye û nefs jê re bûye weke rebbek û taxûtekî, weke pûtekî, ma tu wî nabîne, ya Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selem, ma tê riya heq tê şanî bide, ya jî tê bibe sebebê hîdayet û xelasî û rizgariya wî nake piştî mirinê. Na dibêje bêguman Xwedayê Teala ne quwet û taqata beşerekî nagihê wê nake. Wextê ku însanek Bêguman ey temaşewanê ezîz, wextê ku ji dev dawa Xwedayê Teala berde û li mêj û îbadet û taetê xwe neke, sewm û yanî rojî û û destilmêja xwe û neçe heca xwe û û umra xwe û teslîmiyet û lawekariya xwe ji Xwedayê Teala re neke, kengî ve şeytan zora wî dibe. Însan ew însanê wilo pey re dibine dijminê dînê Xwedayê Teala, pey re dijmin dibine dijminê Xwedayê Teala û dixwazin ku kîn û kimînê xwe li ber dînê Xwedayê Teala deynin. Îca ew însan nefsa wan war ye, nefsa wan. Nefsa wan çi ye, nefis çi ye zane? Vêga Xwedayê Teala me di nava heywanat û melekûta meleka de di tam di nêviyê wan de weset olarak Me mutedîl olarak xulqandiye. Hem qismekî me melekût in melek, wesfê meleka tê de ye, weke eqil û îradê, weke fikr û weke tiştê heq û batil em ji hevdî veqetînin, ew feraset û dîrayet daye me, ew qismê me yî melekûtî ye. Ji alîke jî laşê me weke heywana ye, weke yanî bêgoman weke heywanê hem alif yanî heywanê Kedî weya heywanê birî eynî weke wan e. Sal ji bo şewheta xwe, xwarin û vexwarin û te'mkirina dinyayê û kêf û eşq û gerr û û wilo pey tiştikê berradayî jî nefsa me wê taleb dike. Ew nefsa sulfî ye. Îca Xwedayê Teala me di nava her duka de xuliqandiye û Rebbil Alemîn gotiye, Eger ku hûn hûn rêke Heq, rêke musteqîm bidomînin, yanî hûn riya Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selem û Hezretî Adem aleyhîsselam û heta Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selem heta Îsa aleyhîsselam û qiyametê ku hûn riya ola îslamî bimeşênin, hûn îtaata Xwedayê Teala bikin, hûn hûn li ber şeytan rabin, hûn hûn dijê şeytan bibin, yanî eksê şeytan bibin, Hinganê hûn di riya musteqîm de ne, lê bê goman wextê ku hûn biya nefsa xwe û şeytan bikin jî, îca Xwedayê Teala di Furqan 40 û siya de hîtabî wa nefisperesta. Wa însanê ku nefsa xwe kirine ol, helalî û heramîyaneke tiştê baş û pîş, pîs, li gora nefsa xwe didomînin, ji wa re ji dibêje, Eraeyte men ittexaze ilahehu hewahu efe ente tekunu aleyhi wekîla. Ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem, wa ew însanê ku nefsa xwe yê heywanî ji xwe re kiriye Reb û îtaata nefsê dike û biya nefsê dike, baweriya nefsê dike û bûye evd û kûçikê nefsa xwe, ma tu wî nabîne. Qey tê bibe wekîlê xelasiya wî nake. Xwedayê Teala bêguman yanî bi rasterast dibêje Resûlullah sallallahu aleyhi weselem însanê ku guhî nake, Poz û bêvilayî nake, devî nake, çavî nake, mîl hatiye kişandin û heqiyê nabîne û heqiyê hîs nake û heqiyê naştexile û heqiyê nabîne. Ji bo hîdayeta wî kesek nikare tiştekî bike, encax bike bike Xwedayê Teala bike ew ji ku layiqî wê be. Îca di ayeta dewama wê de di Furqan 44 de jî wiha dibêje, Estaizubillah Xwedayê Teala di Quran di Qurana pîroz de Em yehsebû enne ektherahum yesme'ûne ew ye'qilûne în hum îlle kel en'amî bel hum edallu sebîla. Bêgoman însana gişê wana kê tu dibiqe wê pey riya Xwedayê Teala û şopa te din bimeşînin ya Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selam ya jî wê mijiyê xwe eqlê xwe bişuxilênin û li ser wê nakê qey wê bimeşin. Na wela gişê wana kê dibe ji heywana jî heywantir in. Wellahî dibe esfele safilîn in, heywan na yanî tereka ku ew ketina ku heywan jî ketine jê jê kûrtir dikevin ji zinar û lata û dikevine bîr û û dehil û û şikeft û zivingê binê erdê ji wan dibe ji heywana jî heywantir in û Xwedayê Teala bêguman di dewama ayeta pîroz de jî dibêje, Wellahî dibê eynî weke heywana ji riya xwe şaş kirine, eqlê wan û feraseta wan çûye, weke munafiqa go munafiq wextê go brûsk lê dixin pêşiyan ew dibe hem tirs û hem lezek bi wan re çêdibe hem jî hêdî hêdî dimeşin û pey re tarîtî sêr tê wan ser wan, carekê dibê birq û brûskek lê dixe, dîsa biçikekî dimeşin û dîsa tarîtî sêr tê ser wan ekê eynî wanê go nefsa xwe ji xwe re kirine îlah û reb û evd. Dibe bêguman bi eynî tarîfana ke Qur'ana pîroz wiha dike ey temaşewanî hêja. Ji bo lo Xwedayê Teala xuliqandin û afirandina însan sebebê wê jî di ayeta Casiye 22 de wiha dibêje ey temaşewanê ezîz guhdariya Qur'ana pîroz bikin guhdariya sunneta Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi weselem bikin Îro mese Youtubê de, Facebookê de, di Twitterê de, di TikTokê de, di wir de, di vir de wan însana guhdariya wan dikin, wextê ku tiştê xeletî ne weke hevdî bêjin, eqlê însan şaş dibe, dibe ya û kî heq dibêje? Îca kî heq dibêje ez ji we re bêjim, Xweda û Resûlê îna kê heq dibêjin. Quran, Quran û Sunnet heq dibêje êdî tev batil in. Wextê ku însanekî bi ayetê Xwedayê Teala û bi sunneta Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selem xeber da, şor kir û bi we re bi we re munebîhatê xwe ser wê danîn û zanibin riya wî, şopa wî Îslam e, emelê wî nake ji eydî Xwedayê Teala ye. Îca di ayeta pîroz de bêguman Xwedayê Teala wiha dibêje, Ey temaşevanê ezîz, Ve xeleqallahus-semawati wel-arda bil-heqqi ve li-tucza kullu nefsin bima kesebet ve hum la yuzlemûn. Dibêje Xwedayê Teala erd û asîman heq û hikmet. Li gora hesasiyeta wan a ke erd û asîman û dinya û tiştê heywanatê û fêkiyê û dar û nebat û dehl temam li gora wî hîkmeta xwe, feraseta xwe û ilmê xwe yî go bê bê goman sonsuz e. Pêşiya wê paşiya wê tune bi wî ilmî xuliqandiye û sebebê go xuliqandina cîhanê û tav û heyv û stêrk û û temamê feza û uzay û temamê ewrenê xuliqandina înakê dibêje kî Xwedaya Teala me cin û însan ji bona îmtihanekê xuliqandine û me xwestiye ka bê kî çawa yê emel bike. Hinek însan hene ku bi ya Xwedayê Teala bikin. Hinek însan hene ku şopa şeytan bimeşînin. Dibê em dixwazin wê bibînin, bi sebebê wê me xulqandiye û kî çi kî çi di parêzê xwe de çi çandibe îlle ew ê wênakê çi bike ew ê bide hevdî, wê li gorayê nakê jî ya doj ya biheşt wê jê re bibe pişk dibêje. Û zulm li ba Xwedayê Teala tine te'dîl kesekî nake Rebbul Alemîn û di dema di dewama ayeta pîroz de dewama Qur'anê de ayeta wê de jî wiha dibêje, Dibe Efera'eyte men ittexaze îlahehu hewahu ve edallahu Allahu ala ilmu ve xetame ve ala sem'ihi ve qelbihi ve ceale ala basa rîhi ve ğişaweten femen yehdîhi min be'dîllâhi efelâ tezekkerûn. Xwedayê Teala dibê ya dibê wa kesê ku xwestin û û talebê nefsa xwe ji xwe re kirine Rebb û Îlah û Xwedayê Teala bi halî wî zane ye û bi kufr û û di dilê xwe de ew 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 tarîtiya kîn û xedeba dijmintiya Xwedayê Teala û Îslamê dîtiye, bi sebebê nakê riya wî şaş kiriye û dibêje ser dilî nakê û ser çavî nakê, ser guhî nakê, ser dev û pozî nakê, dibe muhrek daniye, ma dibêje û perdak û sitarek kişandiye ber çavî ma di halî wî nabîne, te wî nedît qey dibêje, dibe. Pişt dibe enceq ew wî însanî ji Xwedayê Teala pêvtir kî kare hîdayetê nesîb bike hê jî û ji xwe re fikr û îbretê jê dernaxin. Yanî di kîjan ayete Casîye Suresî 22 23 de ey temaşevanê ezîz Xwedayê Teala dibe ma hûn wan nabînin û ji xwe re îbret û dersekê dernaxin. Îro însan li gora nefsa xwe riya dimeşînin. Li gora nefsa xwe pey tişta dişopînin dimeşin. Ji bo lo ey temaşevanê ezîz, Xwedê ji we razî be heta ji we were îteata Qur'ana pîroz û sunneta Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem kin. Wextê ku însanekî ehlê îlm û mamoste û alim û seydakî jî nesîhet û munebbîhat li we kir, bêgoman bi ya wan bikin. Binê di Qur'ana pîroz de di ayetekê de Xwedayê Teala çi dibêje? Qul în kuntum tuhibbunallâhe fettebî'ûnî yuhbibkumullahu ve yagfir lekum zunûbekum wellâhu gafûrûr rahîm. Dibêje ya Muhammed sallallahu aleyhi ve selem Xwedayê Teala bi devê Hezretî Resûlullah aleyhisselatu vesselam we'z û û munebbîhata li me dike. Dibêje kî Qul în kuntum tuhibbunallâhe fettebî'ûnî Ya Resûlullah sallallahu aleyhi ve selem ji wa re bêje Ê ji Xwedayê Teala hez bikin, hubb û muhebbeta Xweda di dilê wan de hebe, fettebî'ûnî, berê îteata min bikin, yanî îteata Resûlullah aleyhîsselatu weselam bikin, riya wî nakê bidomînin, şopa wî nakê bidomînin, riya wî nakê bi gavil bi gavil û bi bi bazdanê weya bi meşê bere tabi' bibin û jê qut nebin û riya musteqîme, riya Xwedayê Teala bere terk nekin, li bêj û îbadet û taatê xwe û heyat û jîna xwe û şop û rê û fikriyata eql û mijiyê xwe jî ber ser sunneta Resûlullah aleyhîsselatu weselam deynên. Pekê ku wilo bikin ev ê çi bibe? Yuhbibkumullah we yagfir lekum, hinganê Xweda jî wê ji wa evdê xwe, ji wa beşer û însana hez bike û gunhê wana ke jî temama paqij bike, wan bê gune mehsûm bihêle, ji bona roja qiyametê, biheştê, cenneta pîroz ji wa re binivisîne û di qedera wan de jî xelasî û rizgarî û parêzkirina cennetê binivisîne. Îca ji bo lo ey temaşewanê ezîz lazim e ku însan li pey Evdîtî û kûçikî û satiya nefsa xwe neke. Gerek e jê zûr dûr bisekine. Resûlê Xwedayê Teala wextê ku behsa şîrkê dike, dibê nav şîrka de en şîrka ku Xwedayê Teala zêde buxz dike, yanî jê ediz e û jê nexweşnite, dibêje ew çi ye hûn zanin? Dibê însanekî ku di nefsa xwe ji xwe re dike pût. Nefsa xwe ji xwe dike senem. Rê û şopa xwe li gora Quran, li gora Qurana pîroz danayne, li gora nefsa xwe datîne. Ji te dibêje ew kes û wana rê û îstiqameta wan neheq e. Xwedayê Teala ji me û ji we û temame mirî û welî û qencê me razî be. Rebbê em çiqa gunehkarê me yê ku wefat kiribin jî Xwedayê Teala bi navê xwe yî Tewwab. Bi navê xwe yê Rehîm, bi navê xwe yê Rehman, bi navê xwe yê Wehab bi we re muamele bike û bi rehmeta xwe bi we re muamele bike, temama têxe beheştê cenneta alî bike cîran û mêvanê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem. Îlahî salli we selim ya Rabbî ala habîbike Muhammed Mustafa ve ala alî kulli eshabî kulli ecmaîn ve şuhedai ve salihîn lillahi teala el Fatiha.